Hemdîn û Şemdîn du komedyen in, lîstikvanên komedî ne, bê hev nabin, hev temam dikin. Ev demeke vîdeoyên wan li ser medyaya civakî belav bûne, bi awayekî komedî behsa pirsgirêkên cidî dikin, behsa pirsgirêkên civakî yên siyasî dikin. Di nava demeke ne zêde de jî deng dan û hatina hatine hezkirin. Bi hezaran kes li wan temaşe dikin û dişopînin. Şemdîn û Hemdîn ne navên wan ên rast in. Şemdîn navê wî Ebû Elî ye, Ebûd Elî ye, ji gundê Eddamiya Dirbêsiyê ye. Hemdîn jî Re'ed e navê wî, Re'ed Elî ye, ew jî ji gundê Qereqo yê Dirbêsiyê ye. Ew her du di sala 1999 de tevlî koma Ronahî bûbûn. Piştî sala 2011 jî Ew kom idî nema li ser platformên civakî fîlmên komedî çêdikin. Ya birayê Hemdîn, ya min 20 got dibixwîn birakê te ya jêr bêj bera min ser Rodawê derxim stranek ser Kurda çê kirî ji bo yekîtiyê û bi Xwedê min şivan perwer jî xweştir kirî. Hela ka bêje. Heh. Yek û yek teyrê melek zanza bilbil termanê dil şekir û şimalê ber çema kurd bûne yek. Ana tu ji bo vê stranê te şandî pê min. Erê yaw. Mamoste ez bextê te dem law. Xêr çi ye? Law kemon eş dibî. Kemon eş dibû? Çawa eş dibî? Ji kêleka dibî. Ya hezar demê min ji wer got vê bêxwediyê neşînin, beqdûnis ji xwe re bişînin. Kuro beqdûnis bişînin û vê bêxwediyê neşînin. Li gor tiştê ez zanim ev e nînayî. Tirnîna hîna paş dimayî. Dibêjin min xefidek tew bi ser de tê, ew ê xwediyê kemûna tê kevin dewsa leymûna. Ne ez dibêjim, ilm dibêje. Ilm dibêje. Derdê Kurdan a li Rojavayê Kurdistanê çandiniyê ye. Şemdîn û Hemdîn her du komedyen in ji bajarê Dirbîsiyê li gel min in. Min hez kir îro em girîngiyê bidin van karên ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Hûn her du jî bi xêr hatin. Kêfxweş bûm. Xêra Xwedê te be, Xwedê ji te razî be kekê dilbixwîn. Em jî kêfxweş bûn bi te. Hûn birayê hev in? Pismamê hev in. Pismamê hev in. Ha hûn pismamê hev in. Hûn her du jî li gundên Dirbêsiyê dimînin. Belê. Li gundewarê Dirbêsiyê ne yek ji me li Qerequyê ye û yek ji me jî li Edamiyayê. Aha, bes deka deqakê niha min tevlî hev kirî. Kî ji we Şemdîn e kî Hemdîn e? Şemdîn. Şemdîn ew e, ez Hemdîn im. Aha. Kî ji we baş e? Ka Şemdîn ez dixwazim Şemdîn. Şemdîn ev kara we çawa û kengî dest pê kir? Bi Xwedê destpêka wê em di Koma Ronahî de bûn di sala 1999 de em tevlî komê bûn ya Partiya Wehdê û me dest pê kir heta bûyeran. Piştî bûyeran kom rawestiyan karê wan nema wek dibê ev bûyer hebûn. Piştî wê em sekinîn berî mehkê me car dê dest bi vî karê xwe kir. Ji ber ku di dilê me de bû me dixwest em vî karî berdewam bikin. Hemdîn kî hûn dinivîsînin yanî kî senaryo dinivîsîne ji we re kî derhênerî dike kî kameraman e çawa hûn çêdikin? Kameramanê me heye ez bi xwe ez nivîsînim yanî sînaryê wê ez û Şemdî tev de em dinivîsînin û em li ser disekinin yanî ka erê wê milet kêfa xwe jêr bînê ya na. Em li ser vî hawî em vî karî dikin. Baş e kêfa milet tê ji karê we re? Em yanî em zanin gava ku em li ser malpera xwe dibînin gava milet ji me re dibêje dibêjin ev tiştê we li pêş in yanî hûn karibin hîn berdewam bikin îja ew jî milet jî daxwazê wan hene tiştna siyasî dixwazin komîdî dixwazin yanî civakî dixwazin em li gor nerînê milet jî em em kar dikin yanî serkeftina me bi bi miletê me yê. Şemdîn min li vîdeoya we nihêrî ya Kemûnê. Te dî Cemal Kobanê jî Kemûnê pir diçînin. Xweş bû ew vîdeo ew vîdeoyeke gelekî baş bû. Derdê xelkê ye ne yanî derdê cotkaran e dema diçînin nayê. Cem me çi digotin? Digotin fehm nakim çima ê min nayê Mesela şîn giha şîn nabe ê cîranê min bi bejnekê giha şîn dibe. Li cem we jî ev tişta heye. We kiriye vîdeo klîp. Deng hingî çû birayê di bixwîne ger dengê min tê te? Yanî ew mesela kemûnê, çandina kemûnê û ê cîranê te baş dibe û ê te baş nabe ev, ev problem nava xelkê de heye. Bawer dikin ku Ew ew kemûn mamoste ewa ew ew hat cem min birayê min rehet em li malê bûn me me tenê me çû xwe vîdya xwe danî di telefona xwe ez û wî tenê me fikra xwe caiz kir û em çûn wê de me her ya tenê me çê kir. Hema li wê de me caiz kir û me dest pê kir û baş derket. Xelk li we gudarî dike ez ez jî yek ji wan kesan im ku ev hefteyeke bi rastî ez we dişopînim dinêr min gelek tiştê baş çê dikin. Hûn fikre Hemdîn fikre hûn ji cem xwe derdixin. Hûn nava xelkê de digerin problemê xelkê pirsgirêkê xelkê çi ne hûn dikin senaryo û dikin fîlm. Eywa. Erê bi xwe em dinerin yanî milet gava ge ge çi dêşî yanî ana mesela kemûnê gava me çêkir derman jêr tune gava ge ge zeviyên xelkê yan Genimê xelkê yan kemûna xelkê mehf dibe, derman jê tune yê û em bêjin muhendis jî vî derman li ba wan tune yê lê em ji wan dibêjin ma tişkî derman jê tune bê yanî gelkî nedin ber xwe û pir nekin. Baş e Şemdîn, çi ji we re tê çi ji bo we tê xwestin yanî ji bo ku hûn vî karê xwe bêhtir pêş xînin çi pêwîst e ji bo we? Miletê me gol derdora me bê em bi wan hene. Wê çiqa ew hebin û de'm ji me re hebe, te nas kir em ê baş pêşkevin û em ê berdewam kin. Yanî em ji ser vî karê xwe em ê berdewam kin bi izna Xwedê. Hûn qezenc dikin ji van program fîlmên ku hûn çêdikin? Ji malpera xwe hîna me tiştek qezenc nekir na. Em a a yanî armanca me ew e jê me berê jî karê sînaryo berê kiriyê û li ser Komê jî me ev kar dikir ji bo milete a a herî a xizmeta me ji bo miletê me yî. Hûn karekî baş dikin bi rastî û hêvî dikim karê we bi pêş keve. Kêfxweş bûm yên weke we dikim mîvanê xwe di ekranên Rûdawê de em diaxivin berhemên we tînin ser ekranê bi rastî gelekî baş. Kerem ke? Em ez ê êşek xwe bêjim a me Kurda tevayî. Em Kurd bi saxî em em qedrê hev nizanin. Piştî em dimirin yek ew ê derkeve li ser rûpela ez dil êşî wî me ez wa me ez bi hêvî me Kurd bi saxî bi kêrî hev werin. Bi saxî. Belê. Dî em qîmetê didin yanî binêrin hûn bi saxî em qîmetê didin nirxekî baş didine karê we di karê xwe de jî her demê serkeftî bin. Gelekî spas Şemdîn Hemdîn du lîstikvanên komediyan ji bajarê Dirbêsiyê her hebin.